Belê, em ê li ser vê babetê jî rawestin, li ser revandina zarokan bi taybetî xelkên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên ku li kampên Şehbayê dimînin ji aliyê PYD'ê ve. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Hemîd Îbrahîm cîgirê Serokê Rêxistina Dengê Girtiyan gotobêj bikim. Birêz Hemîd hevdema te baş bi destpêkê de eger tu ji me re behsa revandina zarokê bi navê Îsmaîl Etonî bike ku li Şêx Meqsûd dema ku seredana kampên Şehbayê dikir, seredana malbata xwe dikir, ji aliyê PYD'ê ve hat revandin. Di çi rewşekê de hat revandin? Kerem bike. Belê destpêkê silav û rêz ji we re û ji temaşevanê we yê hêjar ê ku li me guhdarî dikin. Bi rastî di vê babetê de yanî babetek gelkî giring e ku îro rewşa a di Sûriya de û bi tevayî yanî di deverê Kurdistana Sûrî de îro ew çekdarên PYD ku îro bi rojane bi yekme xortên zarok yanî emrê wan 13 salî 14 salî tên binçavkirin û tev li beşê çekdar dibin. Bi rastî ev cihê mixabiniyê ye. Ziman di 29 meha Hezêranê di meha şeşa 2019 de ew birêz Mezlûm Ebdê bi Virginia Gamba di yanî destnîşan kir di navenda netewiyên yekbûnê di Cinêfê de Peyman bi destnîşan kirin nûnema zaroka û ev temenê wan 12 13 salî 14 salî 15 salî ku bes ev karê çewt di heqê van zarokan derbarê van zarokan de. Lê mixabin piştî fermo bik. Birêz Hemîd, bêguman bi dehan zarokên Kurd li kampên Şehbayê li deverên koçberên Efrîna Rojavayê Kurdistanê lê dimînin ji aliyê PYD'ê ve bi tenê ji aliyê PYD'ê ve tên revandin ya ji aliyên din jî tên revandin ev beşek ji pirsa min e û hûn wekû rêxistina dengê girtiyan navê zarokên revandî li cem we tomar kirin û hejmara wan çend in eger ji me re diyar bike. Ez karim bêjim bes te dî te destpêkê di swar kir ji bo Ismaîl e. Belê kerem bike. Nûnê berî sê çar ya di li Eşrefiyê hatiye binçavkirin ew bi xwe hatibû yanî wê deverê cem ahlê xwe ji ber vê yekê ew hat binçavkirin û heta niha rewşa wî ne diyar e. Belê. Ji ber ji ber vê yekê jî yanî îja bi bi yanî bi Xort û qîzên me yanî ê biçûk bi temenê xwe hînê nebûne 12 salî 15 salî hene yanî cem jimar ez bêjim ji xwe wê du saet jî têra me nakin ku ez navê wan bêjim bi rastî. Bes lê yanî heya 16 kesa jî ez karim belê. Hejmar çend kes hatin revandin zarok? Di ehsayê ji me re bêje. Ez dizane mamosta hêja heya heya niha 16 zarok li cem me yanî wek dengê girtiyan me ew nivîsandine li cem xwe ji ku ne kîjan rojê hatine xetfandin binçavkirin di mewalîdê wan ji xwendeyê ji kîjan gundî ne ji kîjan deverê ne giş li cem me vayê nivîsandîne yanî. Baş ew zarok ji aliyê kêv hatin revandin? Ji alî çekdarên PYD yanî em nikarin ji bêjin ew desthilat in di wê deverê de yanî bi rastî ana heta heyê Eşrefiyê jê re dibêjin di Helebê de ew desthilat in li wê dera yanî ew li wê dera wê rêveberiya wê deverê dikin. Fe xutag ew li wir desthilat bin yanî em ê kê em ê têxin stiyê kê yanî yanî ew desthilat in li wê dera û ew rêveberiya wê deverê dikin. Baş tu dibêje navê 16 zarokên biçûk yên ku hatine revandin ji aliyê PYD'ê ve li cem we tomar kirine hûn wekû rêxistina dengê girtiyan. Eger zanyarî li ber destê we hebin ev zarok bi çi şêweyî tên revandin? Yanî çawaniya revandina wan bi çi şêweyî ye? Sare mamosta hêja gerek em karibin li du aliya li vê meselê de. Di destpêkê de em bêjin xweseriya demokratîk ew beşê di hundirê PYD de hene yanî hinek henin dijî dijî yekrêziya miletê Kurd jî dixebitin. Bera veya jî yanî em bînin ber çav. Belê. Ji ber vê yekê jî yanî ev karê çewt dibe yanî ez nas dikim wek çepê Tirk ana bi xurtanî bi xurtanî di hundirê Kurdistana Sûrî de alîkarî yanî kar dikin. Seyarê wan hene, meqeratê wan henin. Alemê dixetifînin, alemê diezibînin, alemê dikujin. Ev çepê Tirk jî hene heta ka ev çepê Tirk çi çi karê wan heye di hundirê Kurdistana Sûrî de. Ev yek. A duda jî wek hûn tev de zanîn jî ew proje a yekrêzbûna miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûrî de yanî eşkere xuta ku van zaroka dixetifînin dijî vê projeyê ne. Yanî van zaroka bin çav dikin dijî vê projeyê ne. Ez ê ji te re lîmonakê bêjim. Ana keçikek navê wê Serap Hac Beşîrê hînê ev nav vay cara yekemîn tê gotin. Emrê wê 17 sal e îro 20 ro hatî binçavkirin. Ez ez belkî zêdeyî 10 derba bi ahlê wêr şteqilî min newêrin daxwaniyekê bidin min newêrin bêjin yani. Xelka kîjan gundiye birêz Hemîd? Serab Hac Beşîr tu dibêje beriya 20 rojan hatiye revandin. Xelka kîjan gundî ye roj xelka Efrînê ye xelka kîjan navçeyê ye? Xelkê Dirbêsiyê ne ji hara ji hara xerbî ne ji alî Dirbêsiyê ne ji hara xerbî. Agahî bi destê we henin li kwî derê hat revandin? Serab. Zane mamosta hêja ji alî ji derbarî vê tiştî de ev Wek siyasetekê li ba van hevala heye çi karî dikin yanî kesê ji Qamişlo û ji Amûdê û ji Dirbêsiyê dibin Şehba û çi kesê ji Efrînê tên binçavkirin wan tînin alî Qamişlo ew bi xwe mieskerek heye li alî Şedadê yî wan li alî Hesekê dibin wan dixin wan mieskera. Yanî berê van zarokan didin Şedadê piştî wan binçav dikin. Mieskerek heye li alî Hesekê Şedadê çi kesê Efrînê û Kobanê dib êk Yanî dengê min dibihîzin xwediyê van zaroka ê Helebê û û ê Kobanê karin werin ji alî li alî Qamişlo li alî Hesekê pirsa zariyê xwe bikin û ê ku ji Dirbêsiyê û ji Qamişlo tê min çavkirin karin herin ew pirsiya zarokê xwe li Şehba bikin li wê dira meqerekî wan heyî zaroka van zaroka dixênê û mejiyê wan dişon. Yanî yê Efrînê tînin Cezîre û yê Cezîrê jî dibin Şehbayê. Temam ez xwe ez xwest ser vê mijarê bêjim û dengê me her xwediyê van zaroka û ew li Qamişlo negerin ê xelkê Qamişlo Qamişlo negerin û xelkê Efrînê bera li Efrînê negerin bera werin Qamişlo xelkê Qamişlo herin li Efrînê li wan bigerin. Û ez vê zaniyarê ji te re dibêjim yanî serê 100% ez jê jê bawer im yanî. Belê, agahiyeke piştrastkirî ye. Hûn wekû rêxistina dengê girtiyan hûn diyar dikin, hûn dibêjin ew zarokên ku ji Dirbêsiyê be, Qamişlo be hatine revandin. Yanî zarokên ku li Cizîrê dimînin berê wan didin deverên Şehbayê û kesên yan jî zarokên ku li Şehbayê dimînin berê wan didin Cezîrê. Belê. Belê mamosta hêja ji xwe min xwest em li ser vê mijarê bisekinin û Em gelekî spasiya te dikin li ser vê zanyariyê birêz Hemîd. Ji xwe di hûn nas dikin 2015 jî di rêxistina Human Rights wê jî elan kir û 2014 ino hevalê PYD peymanek danime ino em nema zaroka bin çav dikin. Fe di wê çaxê de di wê çaxê de ez ê ji te re bêjim wek nîmonakê Diyala Mistefa Dawê ji Kobanê ye teme mewalîdê wê 1999 e. Belê. Di bîstê meha niha 2014 de hat binçavkirin. Heya niha heya niha ehlê wê lê digerin nabînin. Bine wê çaxê 1999 mewalîdê wê bû 2014 de hatiye xetfandin. Yanî emrê wê kêmî hîjda bû gelekî. Belê. Ji ber vê yekê em jî dengê xwe dişînin ji van kesa re û çi kesê ê welatparêz ê ku kurdewar ji bo kurdewariyê dikin ew jî bikin van kesa cihê biryarê di vê xwelseriya demokratîk de vî karê çewt ev kesê karê çewt dikin vî karî bisekinîn di derbarî van zaroka de ji ber ku cihê van zaroka dibistan û zaningeh in yanî ne cihê wan herin şer bikin û rahêjin. Em hêvî dikin ku dengê te bigihê aliyên berpirs li Rojavayê Kurdistanê û ev diyardeya revandin û binçavkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê di zûtirîn dem de were rawestandin, were sekinandin. Zor spas ji bo mêvanê me Birêz Hemîd Îbrahîm, Cîgirê Serokê Rêxistina Dengê Girtiyan îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser agahiyên ku te îro dane me. Zor spas.